Li herêmên parêzgeha Hesekê hinek kes hewl didin bê aramî çêbibe û pirsgirêk derkevin. Zimanê nefretê bi kar tînin û hewl didin fitneyê di nava civakê de derxînin. Rûspiyê qebîleya Şerabiyan Şêx Mihemed Arif El Hemdûn jî bi vî awayî di vê derbarê de axivî û got, Em zimanê nefretê û provokasyonê red dikin. Em ji hikûmeta demkî ya Sûriyê daxwaz dikin ku hemû kesên dixwazin li herêmê pirsgirêkan derxînin ceza bikin. Ereb, Kurd, Suryan, Aşûrî û Ermen bi hezaran salan li ser vê xakê bi hev re jiyan. Têkiliyên wan yên civakî gelekî xurt in, rêz didin çanda hev û bi hev re dijîn. Êlên Sûriyeyê her tim faktorên aramî û aştiyê ne. Ew ti carî nebûne sedem ku şer di navbera pêkhateyan de derkeve. Hinek aliyên derve hene destek didin kesan ji bo fitneyê li herêmê derxînin. Em ji hikûmeta demkî ya Sûriyê dixwazin ku kesên fitneyê çêdikin û zimanê nefretê bi kar tînin bi qanûnî ceza bike. Parastina aştî û aramiya herêmê ji hikûmeta demkî tê xwestin. Civak û êl jî di ber vê yekê de berpirsyar in. Rûspiyên êlan yên herêma Cizîrê destwerdanên derve yên dixwazin ziyanê bidin ewlehî û aramiya herêmê red dikin. Em ê têkiliyên civakî biparêzin û çanda diyalogê bi pêş bixin. Em bang li şêx û rûspiyên hemû herêmên Sûriyeyê dikin ku yekîtiya gelê Sûriyê û hevgirtina civakî biparêzin û li hemberî yên hewl didin fitneyê çêkin derkevin. Bi yekîtî û hevgirtina gelê Sûriyê wê Sûriye ji nû ve ava bibe û aramî lê hebe. Kefî kefî maşere Sûriye.